Pêşmergeyî pirçek nekin, metirsî ne li ser Mûsil. Eva axaftina Serokê ji Karladayê Perlemanê Iraqê Mihemed Helbûsî ye. Wî ji bîr kir, her hêzên pêşmergeyî ew diparast gava serokê perleman bû du xolan pêşî bihête ladan. Wî ji bîr kir, hêzên pêşmergeyî efsaneya DAIŞ li Mûsilê têk şikand. Wî ji bîr kir, di rêya Mûsilê heta gihiştîne sinûrê parêzgeha Dihûkê her pêşmerge bûn, awareyên parêzgeha wî ya Mûsil û deşta Neynewa diparastin û heta roja evrûke jî bi hezaran malbatên awareyên Sune li Herêma Kurdistanê bi keramet parastîne û serê wan bilind e. Xêre evrûket hêtin lê dijî pêşmergeyî axiftina diket. Axiftinêd wî çi hedef û armanc li pişt e? Ji Diktore Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partî ji Perlemanê Iraqê dipirsim. Diktore Viyan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Xêr e nûke Mihemed Helbûsî dibêjîtin pêşmergeyî pirçek neken metirsî ne li ser Mûsil. Erê ev pêşmerge her ew pêşmerge nîne yê ku efsaneya DAIŞ têk şikandî li Mûsila Mihemed Helbûsî? Gelek spas. Bi rastî ez bi dîtina min navê pêşmerge û ew bitulatê pêşmerge gelek gelek meztir e ji peyveke şexsekî ke nûke em karin bêjin yê miflis bûye. Hemî tişt ji dest da. Yanî wextê serok perleman bû bi hêza me serok perleman bû, bi quweta me me kire serok perleman. Heke ne em ba, heke ne kurd ban, heke ne partî ban, heke ne tehalûfa Mihemed El Helbûsî li gel partî qet nedibûa serok perleman. Nûke divêt mucamela ya muxazela hendek etraf bike, belkî vegerê careka dî bo emeliya siyasî û ew zanê xasirekî gelekî mezin e, vêce divêt van peyva, van axiftina, Belkî ser razî bibin û ew gelek baş zanê jî li daxilî xwe ke heke ne ji pêşmerge ban, ne bes ew zanê hemî dinya zanê heke ne pêşmerge ban xelkê wî ew awarêt ke hatine Kurdistanê yek milyon aware ji xelkê Enbar û Selahedîn û Diyale û Mûsil hatine Kurdistanê bi hemî rêz û îhtîram û teqdîr ev Hîmayeta pêşmerge bû bo wan û bi çekekî gelekî sivik. Nûke hatiye behsa pêşmerge dike. Teb'en ne bes xelkê adî, heta aîla Mihemed el Helbûsiya ya li Kurdistanê bû û li bin hîmayeta me bûn. Me wan hîmayet kir ji îrhabê, ji kuştinê. Nûke behsa pêşmerge dikin. Teb'en ev mewzûa ne nûke ye, ev mewzûa ev e teqrîben 40 40 45 roje ye mitfeiyet hatine teslîm kirin bo pêşmerge, pêşmerge hêzekî emnî Iraqî ye, li bin menzûma Wizaret Dîfaa e, heqê wan heye, destûriyen heqê wan heye. Belam teqrîben hemî hikûmatê hatine ser Iraqî, ji Malikî heta Ebadî heta Adil Ebdulmehdî û Kazimî hemî qebûl nedikir û ragir bû, qebûl nedikirin ragir bûn ke ev mitfeîye bidene pêşmerge. Belam nûke em bêne ser vî waqiî nûke heqekî î tebîî ye bo pêşmerge çunke şurte jî, şurta Iraqî, şurte êt Iraqî silahêt êt theqîl wan heye, heşd heyne, wizaret dîfa heye. Heqê pêşmerge berî wan hemiçka ye çunke me hidûd heye li gel gelek dewletê dewrûber û em dîwarekî gelekî mezin bûn dijî îrhab û dijî DAIŞ û Qaîde wextê diviyan bêne van minteqa. Noke wextê Mihemed El Helbûsî behsa em mitfeîye bidene pêşmerge yan na yan ev tişte metirsiye metirsiya ser çi ye? Metirsiya ser wî ye yan ew xelkê Ew ê li ba me bûn û heta noke jî li ba me ne û me hîmayeta wan kiriye, ev heqekî destûrî ye bo pêşmerge û kes nikarê ev heqe ji wan biba. Belê. Xanima Viyan Bûçî Mihemed Helbûsî nahêtin behsê wan grûpên çekdar biket yê ku destê xwe dane ser deşta Neynewa heta Mûsil, heta noke jî xelk newêrin ji tirsa wan vegerine ve ser mal û halên xwe. Bûçî têt behsê pêşmergeyî diket. Pêşmergeyî çi nanê babê wî xariye? Meselen. Çunke Mihemed El Helbûsî bi dîtina wî noke ew ew çekdar û ew dewletê pişt van çekdara îhtîmala hîmayeta wî bikin yan îhtîmala ne hîmayeta wî îhtîmala postekî bidenê çunke hemî tişt ji dest çû. Tesewur dika heke muxazela şîe bika ya muxazela hendek dewletê îqlîmî bika. Belkî careka dî vegerê ser cihê xwe. Taban ew nikare çunke ew bi tezwîr derkeft. Yanî eve karîseka geleka mezin e ser emeliya siyasiya Iraqê. Hemî şexsekî serok perleman bû bi tezwîr derkeft. Mehkema Îtîhadî got ev şexse tezwîr kiriye û derket. Fe tu tesewirê dikey heke şexsekî serokê perlemanê Iraqê bê wî muzewir bê. Fe bi tekîdî ew divêt bi çekê quwetek bibe û tesewira wî ev hêzê toseyê çekdar dê quwetekê din e belkî li merhela bêtin tiştekî bo ra bikin. Bes ew gelekî baş zan. Taban min bes min divê ez îşaretê ser tiştekî bikim. Ne bes endam perlemanê sunne redda Helbûsî kirin. Endam perlemanê Şîe jî li nefsî weqt redda Helbûsî kirin û gotina wan wextê em li Bexdayê dihatine kuştin taybetî Tişrîn wextê xelk derkeft li Tişrîn ew em çûne Kurdistan û Kurdistan hîmayeta me kir û pêşmerge hîmayeta me kir û ehil vê derê li perlemana Iraqê kî hîmayeta Helbûsî dikir û kî noke hîmayeta perlemanê hemî dikir pêşmerge ne. Heke ne pêşmerge be, 100 car ev Helbûsiye li daxilî perleman di îhtîmale bitlêt avê û şeq lê kevtiban. Temam. Ser vê gotina te. Ew Mihemed Helbûsiyê jinawiya nûke gava pêşî mêr pê biketin li ser ekranê ku tê te kursiya xwe bi 12 milyon dolara ya kirî. Ew Mihemed Helbûsiyê ku înkara van hemî qenciyên Kurdistanê û pêşmergeyî digel xelkê deşta Neynawa bi giştî Mûsil ket. Nûkeyê hatî tuhmetbarî pêşmergeyê diket. Pêşmergeya tuhmetbar diket bi metirsî û û tiştekî qirêj ku mirov naxwazî nav jî lê danîtin. Helwîsta fraksiyonên Kurdistanî li Perlemanê Iraqê beramber van tuhmetên Mihemed Helbûsî derheqê pêşmergeyê dê çi bît? Tekîdî ev tişte dê yanî timênê ser serokê fraksiyona ya partî û mefrûza me îctîmae kir be ser vî mewdûê û teban ekîd Doktor Şaxewan Ebdullah jî li vê derê ew redda vî tiştî kir. Belam dîtina min yanî Mihemed Helbûsî ne ew şexsa ew ê em bikene beramber pêşmerge. Yanî bi rastî rast e serok perleman bû li wextekî belam ne ew şexseya ew ê ke şexsekî mezin e yan yan şexsekî yanî rabirdûyekî siyasî yan zeameta wî heye. Em hemî zanin parêz xwe çawa xir kiriye, em hemî zanin çawa bûwe serokê hizbekê û paşî tehalufa wî li gel me bûwe serokê perleman. Vêce ev tiştê ev nîzala ya pêşmerge û şehîdêt pêşmerge û heqê pêşmerge em dê heqê wan destûriyan wergirîn. Ne Mihemed Helbûsî û ne xeyrê Mihemed Helbûsî karê tiştekî bike. Ne bi tegrîdeka Mihemed Helbûsî em bên behsa pêşmerge û bitolatêt pêşmerge bikin. Bes reddê wî dikeyn ke ev tişt ke bisekine û devê xwe qepat ke û pêşmerge gelekî ji van tişta mezintir e ke tu behsa pêşmerge bikî. Xanima Viyan li ser astê sosyal medyayê helbet axaftinên Mihemed Helbûsî gelek karvedan hebûn. Gelek suneyan digotî ne sîçêt wî ne. Kurda Mihemed Helbûsî kire Mihemed Helbûsî û kire serokê perleman. Heta nûke ev rûke hatî wisa baxvît, dîsa heqê wî ya wisa baxvît. Ji ber ku ji çinebûnê hewe kire tişt, ji nebûnê hewe kire hebûnê. Derheqê vê tu çi dibêjî? Ev siyaset e yanî li Iraq siyaset e tehalufat dê çêbin yanî îhtîmal e evro em biraderê hindekî evro em dijminê hindekî ne sibe em dê bîne birader yanî ev siyaset e emeliya siyasî li her dewletekê yanî tiştêk mutegeyirat tê de heyne. Fe wextekî Mihemed Helbûsî me tehaluf li gel kir û fi'len dengê me bûwa serokê perleman. Belam noke me heqîqeta wî zanîn û em zanin vê ce çawa dê teserrufê bikeyn musteqbelen li gel ne bes Mihemed Helbûsî her kesek dijminayetî hebê li gel Kurda û her kesek li daxilî xwe gelek şexs ji derve wisa diyar nakin ke xaseten wextê mesleheta wan hebê ke ew dijî Kurdan e bil'ekis dê ên û heqê we ye û ev e destûrî ye û ev e qanûnî ye belam ji dil û wextê furset çêbibê ev hemî jehrê xwe dertînin dijî Kurd û dijî Pêşmerge. Baş e. Ji ber Bila hindê pirsiyara axîrê eve mefrûz e bî vêce Doktor Evyan. siyaseta me bête bedilkirin. Aha li ser vê guhartina helwîst û Belê. siyaseta. Li ser guhartina helwîst û siyaseta Partiya Demokrata Kurdistanê bi taybetî cenabê Serok Barzanî derheqê rêkêxistina nav mala Sunneyan ev axiftinên Mihemed Helbûsî dê hîç karîgeriyê lê ken? Wellahî ev dê mînîtin ser yanî hizb, ser kutla heta nûke biryareke hosa dernekeftiye bes ew tiştê gelekî giring heye ke em Çî dî em nabîne dost li gel Mihemed Helbûsî xaseten piştî ev axiftina û ev tesîreka geleka mezin e çunke ew muşkila wî ya mezin serokayetiya perleman e çunke ji dest da û neka nikarê yekî xwe bînê li perlemanê deynê ke serok perleman û em li gel her şexsekî mureşehê Mihemed Helbûsî bê em li gel naçin û deng bo nadeyn. Belê Diktora Viyan Dexîl, peyvdara Fraksiyona Partiyê ji Perlemanê Iraqê herdem keyfxweş im bi dîtina hewa xanima hêja. Her hebin.